Dayê Hediye niha ji me re ji kerema xwe re serpêhatiya Nûrê û Salihê pismamê wê tê bibêj. Belê. Bi xêr hatî bi. Erê navî Saliho bû, navê dotmama wî Nûrê bû. Radbe rokê Salih bi riya kê dere. 15 16 salî ye. Bi riya kê dere û çend hevxordê Xerzaniya tên pêşiya wî. Bela xwe tê dide. Jê qucixê digire. Ew jî Xwedê qawetê dide û wan dikuje. Wan dikuje û radibin Saliho digirin. Sed û salek edam didinê. Sed û salek edam. Sed û salek edam didinê Nûrê pir pê dêşê. Pir pê aciz dibe. Dibê radibe Nûrê dibê ez ê rabim her ro Anqerê. Ba Feyzî Kemal Paşa. Hefiya Salihê pismamê xwe bînim. Îca Nûrê dibêje, dibê Saliho pismamo Nûrê me Nûra dînim. Ez ê rabim dawê de ningê xwe herîm têkevim riya Anqera şewitî lezkim bilezînim. Ez ê bi textê Feyzî Kemal Paşa bigirim bihejînim. Ez ê bêm emrê Salihê pismamê min zaro ye, ket sala 15 û 16 ye, te bi çi qanûnê bi çi nîzamê sed û salik edam danî. Xwedê wer dike û Nûrê bi ra dere Anqerê û dibêje û qey Xwedê ji tê rehmê û Efiya Salihê pismameyê derdixe. Efiya Salihê pismameyê derdixe tê Salihê pismameyê berdin. Berdidin Salihê pismam bê biçe hawê dibê biçiya Anqerê maya kiriye maya gotiye û Efiya te way min aniye tu derketî. Divê tu pîrekî. Te çi efiya min çawa bûye ha wî aniye û bîlaseb û bîlaheq efiya min derxistiye. Dêmek tu pîre tu ne baş î. Wî berdidin, berat dike û radibe Nûrê dikuje. Ha, Nûrê dikuje û gerî vegerîn sed û salik dîs edamê wî didinê û Nûrê çû îca bi kiram avêtibûn hev di weya dengbêja gotiye. Yanî bextê dinyayê Tu kare bi bi gotina tu kare bibêji kilamê wan gava davînin ber hev. Çaxa berê Nûrê bikuje ji hev dûr gotin çi kilama îca tu bi gotin bibêji. Ê ma bi ruh nayîn. Ha, rast. Ê tamam. Meriv şaş bike jî nexweş. Ha, rast. Mala te.